ev beşek bû ji belgeyên ku Apo ji Kongreyê Fesexkirinê Kongreyê Duwazdar şandibû. Beşek bû. Kurdên me Başûr û Kurdên me Rojava hayê wan ji vê meseleyê tune yê. Bakurî biçek pê hesiyan û li ser social media derxistin û belav kirin. Qencî xweş kirin. Ev perçeya hanê Apo çi dibêje? Bi çi şêwazî civaka Kurd denerxîne? Apo dema ku tevlî Kongreya PKK dibe bi alîkariya mîtê ji xwe Kongreya Fesexkirinê dibin kontrola mîtê de bû. Apo tevlî bû bê izna mîtê nabe. Bê çavdêrî û temaşakirina mîtê biborin nabe. Apo tevlî bû, mît tevlî bû. Mît li ser zimanê Apo axivî. Lê tevlî beşdariya bi vîdeo a Abdullah Baxçelî metnekî jî şandibû, tekstekî şandibû, beşekî jî bû. Tê de bi çi rengî li gelê Kurd nere? Wekî çop li gelê Kurd nere. Ev komên çopê hene. Bakurî bi Tirkî dizanin, bere li baş lê vegerin û bibînin ku Apo çawa bi çi şêwazê qirêj, bi çi şêwazê qirêj, bi çi nerînekî nizm û kirêt û genî li gelê Kurd nere. Ji bê Eydar qeytê çok bû berî PKK. Bêje e yan na. Ji ber ku serokê te yê Newewî dibêje gelê Kurd çop bû. Medenî Ferho qeytê çok bû berî PKK. Derweş Ferho qeytê çok bû berî PKK. Ji ber ku serokê te dibêje gelê Kurd çop bû. Ehmed Qeremûz qeytê çok bû berî PKK. Ji ber ku serokê te dibêje tu çop bû. Gelê Kurd çop bû. Zeynep Murad, birêz Zeynep Murad. Tu ji malbatekî nazkiriyê Kurdperwer ji bav û ji kal. Qeytê çop be berî û niha yanî berî tu bibe PKK qeytê çop bû. Ji ber ku Apo dibêje gelê Kurd wekî çopê bû. Çop bû. û hat Apo hat bû fabrîkeya ji nû ve çêkirina çopê. Bû fabrîke a çêkirin. Zeynep Murad berê jî me behsa te kir, ez niha jî behsa te dikim. Yanî tu çawa li ser xwe qebûl dikir, li ser malbata xwe, li ser Kurda qebûl dikir ku Apo were bêje binirxîne bêje gelê Kurd zibale bûn, çop bûn, gilêş bûn. Ama bi çend zara veya müştere bûn. Ka ja kengî mejiyê te û hişê te were serê te û tu nas bike bê tu di nav çi çopê de yê. Ev rêxistina hanê ancaq çop be. Ne gelê Kurd. Eger gelê Kurd çop be li gorî Apo dîmekî Apo jî çop bû. Apo xwe Kurd nahesêbe. Erê bi diya min Tirk. Lê Kurd em ê wilo heseb bikin. Bavê wî Ömer Öcalan ka kalkî wî kî, ka bavê kalkî wî kî. Yani heta niha jî ev mesele hanê nehatiye, ne zelalî yanî. Herin ji Apo bipirsin Apo ka halaş xware Abdullah Baxçelî. Ka navê kalkê xwe yê pênca bêje. Kî? Êm ez karim bijimêrim. Ez karim navê kalkê xwe yê heşta û niha jî bijimêrim. Ez karim, ez zanim. Ew dizane kalkê xwe yê çara bêje, ne yê pênca. Deverê bêje. Yani ev jî guman e. Mebesta me ê ku ji Apo re qebûl bike, ê ku ji Apo re qebûl bike, Şex Saîd pîs bike, kêm bike, biçûk bike. Atatürk mezin bike, xweşik bike û baş bike. Gelê Kurd wekî çop dibîne.
سەرخەبوون تشتێک نەباش، فەدەراسیۆن نەباش، ئۆتۆنۆمی نەباش، خۆسەریە دەموکراتیک و مافێچاندی نەباش. ئێکۆ li dûviya bimeşe, li dûvî kesêhan bimeşe û jê li çepika xwe li tilîlî û bêje onder apo Kurd halk onderê Kurd halk qonderê onder apo êk wilo bêje êk wilo bike nekeriye peza nekeriye peze keriyekî din e niha hûn ê lê temaşe bikin. êk û ji apo re qebûl bike û bersiva apo nede ancak cihekî wî girîng di nava vî keriyehan de heye. Temaşe kin. Gelî xapoçî, ê bêçare, ê bênerîn, ê bêhelwest, ê bêîrade, ê bêmejî, ê bêhest, ê bêxewn, ê bêpeyv, ê bêpirs û guman ji hemû tiştî bêpar in. Kî we wisa bêpar kir? Kî we kir keriyekî wek vî keriyehanê? Serokê we. Jiyana komînal, jiyana yanî behsa komînal yaşamı, komînal yaşamı, kermînal yaşamı ke ev kerkirin e, ev kerleşmeyi, ev ne komînalı, ev kermînalı yani. Çijî û özgürlük toplumu. Ev ya toplumê kiriye çok ne özgür toplumu. Ev tozgür toz çok toplumu. Abu rewşa gelê Kurd xistî vî halê hanê. Rewşa rêxistina xwe jî xistî navê halê hanê. Niha hinek kes dibêjin ya me qey welatparêz nemane di nava PKK de. Ê ku xwe welatparêz dibîne, ê xwe kurdperwer dibîne, xwedî şexsiyet gerek ji nava vî keriyehan ev keriyê ku min ji we re nîşan da derket. Ji nava vê jiyana kermînal, ne komînal, kirmînal û kermînal. Subhanallah çil heftê. Wilo ji bi ana wilo li hev hat. Kermînal û kirmînal. Wilo wek feela qereçiyê li hev hat. Yani her du kiras li vî keriyehan de. Keriyekî kermînal e û keriyekî û rêxistinekî kirmînal e.